Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala îşê me we tev li hev bîne û Xwedayê Teala ti carî me hewcê însanê nemerda neke û Xwedayê Teala îşê me ji mala me biqedîne. Gelî temaşewana em îro behsa mektebê, behsa toplantiyê ku muelim gazî dikin em behsa wan bikin. Xwedayê Teala di Kur'anê Kerîm de dibê Bismillahirrahmanirrahim Iqra bismi rabbikellezî xelaq. Bixweyne bi emrê Xweda bixweyne. Emrê Xwedayê Teala ê ewil xwendin e. Pekî kî xwendinê hînî me dikin? Muelim hînî me dikin. Ê ku me hînî marangoziyê dike ew jî muelim e, usta ye. Ê ku me hînî berberiyê dike ew jî muelim e, ustayê me ye. Me diçe balê hîn dibe, hînî berberiyê dibe. Ê ku me hînî îşê qaynaqê dike ew jî usta ye, muelim e. Ê ku me hînî çi dike bira bike ustane, muelim e. Îja muelim ji derva de wisa îşê wan rehet xuya dikin dibê o wela kêf kêfa wan e û havînê tatîla wan e û semt û lada wan û vesaire. Feqet ku meriv dikeve nava îş, meriv diçe mektebê dinêre heqeten ku barê muelima pir giran e. Di her sinifekê de sê çar hebê nerhet hene, dikin nakin nasekinin nayê li wan öğrenciyê dijî bixwînin ji xwe re. Hinek ji wan ê nerhet bavê wan sorumsuz in, ji xwe qe ne tên mektebê ne diçin, muelim dibêje jî xema wan nîne. Îca gelî temaşevana tiştê ku min hîn kiriye di heyata xwe de eğitim çar heb nigê wî hene. Nigê ewil nigê dewletê ye. Dewlet mekteb çêdike, dewlet muelima dişîne, meaşê muelima dide wan, kitaba dişandiye, nîvrokî nan dide vesaîre dewlet greva xwe kiriye. Nigê didiya muelim in. Muelim ji her terafê Tirkiyê tên vê derê ji virê diçin cihê dinê tên dersa zarokê me didin. Şevekê mesaiya xwe tên êvarê diçin. Serê xwe bi zarokê me re diêşînin. Piyê sisiya öğrencî ye. Gere öğrencî bi zewq û binêre, gere öğrencî bixwîne ji bo ku çîkî baş kar bike. Piyê çara en ê muhîm welî ne dê û bav in. Hinek welî hene bi şev bi roj ser zarokê xwe disekinin, li malê ser wan disekinin, li mektebê diçin tên. Esas ji xwe eğitima ewil li malê dest pê dike. Li malê tabî em nizanin fizîkê ji zarokê xwe re bêjin, em nizanin kîmyayê bêjin, matematîkê bêjin ama em zanin bêjin law viran neke. Em zanin bêjin law ji apê xwe re, ji diya xwe re, ji meta xwe re, xalê xwe re saygîlî be. Em vana karin ji wan re bêjin. Paqij be, ji muelima re saygîlî be law. Zemanê xwe de here mektebê, zemanê xwe de were. Em vana karin bêjin. Ema maalesef pirê me em vana jî nabêjin yanî. Sebiyê me nerhet e, milet jê eleman dike em bên sebiyê min ho ho sebiyê me weka sebiyê min tinin yanî. Îca Muelim niha zarokê me dersa xwe bixweynin nexweynin, cîkî qezenc bikin nekin, qarnê wan baş be pîs be muelim meaşê xwe distîne. Ema muelim pirî wî 99% wî ez bawer im ku dixwazin sebiyê me bixweynin, sebiyê me qarnê wan baş be, sebiyê wan notê wan baş be. Tiştê ku ji wan tê dikin. Muelim carna ji me re yazî yaz dikin didin sebiyê me, sebiyê me didin me em lê dinin dibê filan rû toplantiyê hey werin toplantiyê. Muelim ji bo me ji bo zarokê me dibê werin toplantiyê, midir ji bo me ji bo zarokê me dibê toplantiyê. A toplantî bû ew çûm toplantiyê loma ku ez ana ser vîya xeber didin. Muelimê reven şoq bûbûn ji sedê weliya 10% heb nehatibûn ya. 10% heb ancak hatin pardon sedî notî wî nehatibûn 10% hê hatibûn. Ê muelima yazî mazî xwe nêwî ku tiştê ku ji me re bêjin awa sekinî ku ka me bêjin çi yanî. Ka ku velî ev bin öğrencî jî ev bin yanî. Em gazî dikin, dikin, dibên, dikin, nakin, nayên mektebê mesela nî. Ha kengê welî diçe mektebê? Hîndî nerihet e, nerihet e, nerihet e, nerihet e. Tabî mielim îro nikarin newêrin li sebiya xin jî. Wê wê mielim bêje evladim te çima ödeva xwe çênekiriye? Wê awa destê xwe de serî wê ew sebiya re malê. Wê ji bavê xwe re bêje bavo mielim li min xist. Mielim li min xist. Mielim wey kurê kerê law te çawa li kurê min xist, qîza min xist. A jî ew sorumsiz welî wê serê şeveqê bi ordikî însan wê were mektebê weyla Elî wê cama bişkîne. Derê mektebê bişkîne çera mielima bike. Kuro beyê fenişke were rûnê rûnê were rûnê derdê xwe midir heye li virê va yardimcî midir heye va mielim hene he reber öğretmen heye ka were rûnê bipirse bi wel mezhebiyê min xistiye nexistiye ewil însaniyet ev e ev. Em bi vî em bi vê seriyê herin em nagihîjin ti cîkî yanî. Em nagihîjin ti cîkî yanî. Gava mielim ji me re bêje were mektebê emre gere em herin. Ji bo me dibêje were. Ka wê çi bêje wê behsa sebiyê me bike dibê werin avan van tişta çêbûne vana bikin dibê va mielim li vê derê ne va mielima re xeber din dûrima zarokê me ji me re dibêjin. Qey mielim pir mecbûr e bê werin toplantiyê yanî. Hinek mielim hene, hinek midir hene ji mala xwe pirtir li mektebê dinêrin ya. Ji mala xwe pirtir hişê wan li mektebê ye. Bi şev jî diçin malê sebiya malê öğrenciya dibê dê bavan re xeber din dibê bira bira sebiyê wiha bin wiha bin wiha bin yanî. Me maalesef em önemê nadin mektebê yanî. Hele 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 ji xwe naxwazin carekî ku pir acil durumekî çê bibe ku midir bêje wela serê weliya deh baqnot bidin dûmanê radikin ya dûmanê radikin. Pakêtkî ji xwe dikişîne 50 baqnot e royê tu pakêt dikişîne dike 100 baqnot ber çavê wî nayê ya ya midir bek te mala me xera kir ya deh baqnot e meşgul bînî ya midir bek deh baqnot dixwazî ka deh baqnot bi kê re heye îro tu ji kî dixwazî pekî midir bek ew deh baqnot ji bo xwe dixwaze qey Şayet ku bixwaze jî demek îhtîyaciya mektebê heye loma dixwaze anî. Heqa em ew nîn bin nîbin anî. Eger ku em bixwazin zarokên me bixwînin, zarokên me heye werin cîkî, em gere bi şev jî li malê ser sebiyê xwe bisekinin, bi roj jî em li ser sebiyê xwe bisekinin, em gere ji mielima re saygî û hurmet nîşan bidin, destê xwe ji wan re deynin ser hevdu em gere anî. Mielime yanî Hezretî Elî dibê çi? Dibê ê ku helfekî min hîn bike ez ê 40 sal koletiya wî bikim. Em çi dikin? Em radibin çin mielima dixin yanî. Weyla Elî ez yanî van tişta pir bû me şahid me pir dîtiye mesela anî. Ez bû me şahid mesela carkî ser mektebê çikê wa çê bû mielim sebî re nexeytiye çikî nekiriye sebî çek otel min xistiye. Hatiye bey efendî qe ji xwe nepirsiye çiye jorê Derî vekiriye gur û begir me'em dixe me'elmê dinê hatine axir me wî anî ez bi xwe şahid bûm. Paşê dibe ya qusûrê nerin. Yaw çi qusûr nerine ji bo pêxember çika ew were virê ev de axur nîne nîne. Were bê midir be we sebîn xwe sebê midir gazî me'elim ke me'elim were virê hûn ê bipirsin. Îro li pirê mekteba qamera hene qeydê qamera hene yanî. Havînê zarok tên camiya, zarok tên camiya, hinek camiya hene 107, 207 öğrenci tê de ne. İnsan e, mele ye, em jî insan in mesela. Hinek zarok nerehet in, tabî kî mele qarşî wan nabin, teqle jî didin, topê jî dilêzin camiyê de, leyîstikê dinê jî dikin, ya terkî bira bixwînin. Ama insan hal yek meriv sebîkê re bêje şika evladim bisekine, ew sebî diçe eynî şekilde ji bavê xwe re dibe tabî hinek welî, her kesî nabêjim yanî. Bav tê weyla Elî te sebiyê min xistiye dîrekt diçe miftîlixê dibe viya vî melê sebiyê min xistiye filan kiriye ez filan kes im ha ez karim qadira wî ji vir rakim filan bikim bêvan bikim. Ewil bibe însan însan ewil bibe însan hê bibe meqam sahîbî. Ewil em bibin însan em hê bibin meqam sahîbî yanî. Me bi vî mala xwe re kirî ez filan kes im. Ey zem tu filan kes î. Ema ji mielime re saygî lazim e saygî. Mielim dersa zarokên me didin. Em tev ber destê mielima mezin bûne. Ez îro mele me, ez bi xêra mielima bûme mele. Tu öğretmen bî bi xêra mielima bûyî öğretmen. Walî bi xêra mielima bûye walî. Qeymeqam bi xêra mielima bûye qeymeqam. Mühendis, doktor, her tişt bi xêra mielima bûye enê. Em gerek mielima re saygî û hurmeta xwe nîşan bidin. Gava mielima got werin mektebê, eger acîl îşkî me hebe ew ayrî, ji Xwedê vaj ayane îşê me acîl tune be em xwe eyar kin em herin mektebê re bira kêfa mielima were. Gava ku em çiqa herin mektebê hewqa bêtir û mielim sebî me re. Hurmet nîşan bidin wê ser sebiyê me bisekinin. Wê sebiyê me jî bixwînin. Ha em zanin sebiyê me naxwînin, neyê xwendinê em sebiyê xwe neşînin mektebê. Em ji xwe jî nekin belaş, sebiyê xwe jî nekin belaş, dewletê re jî nekin belaş, mehelma jî nekin belaş. Em sebiyê xwe bişînin sanayê, bere be sanayîcî. Were gerê ciyê din here em bişînin fabrîqekî da îlla wê bixwîne nîne. Ji dewletê re tişê dijî lazim in. Her kes gere nexwîne, nabêjim her kes bira bixwîne nî. Ama em ewil li mektebê hînî însaniyetiyê bin, em sebiyê xwe hînî însaniyetiyê bikin. Ku sebiyê me hînî însaniyetê nebe, bibe çi jî boş e yanî. Ji bona Xwedê toplantiyeke me meelim ku werin em rabin herin wan toplantiya ji bo xwe em herin ji bo xwe û bira kêfa meelima jî werin. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetî Xweda bin.